د ناوا 10 سالên derbas bûyî de Kurdên Rojavayê Kurdistanê penaberî Ewropa bûne. Yek ji sedeman neyekirêziya mala Kurdî û standina biryarên yekalî û nakokiyên partiyan bû. Li gel rêkeftina nû ya ku hate imzakirin, asoyekî geş li ber çavên wan jî vedibe. Em pêvîne got ev yekîtiya han berî ana jî me got ser esasekî rast û durist û birîhnayî xelk giş zanibin bê çi divan mûnaqeşata de divê guftûgoya han de çi çê dibe. Neve şartî bin. Şert û mercên zêde daneynin ber hevdû û hevdû qebûl bikin û bo bercewendiyê gelê xwe dwarê aborî de yanî aborîk azad çê bibe. Xelkê li vê derê jî hinek hene sermiyad çêbûn li cem wan kar bin vegerin li wê derê ava bikin welatê xwe. Rojnamevanek behsa her sê peymanên berê dike û hişyariyê dide ku ew ezmûn dubare nebe. û hemû alî bi berpirsiyariyeke mezin vî barî rakin. براستی ev bixwe rehetiyek gelek mezin li cem çêkir wek revenda Kurd. Ême em dixwazin ne wek wal hevhatnê berê bê hewlêriyek hewlêr dido dihok gereka her du alî biva li hevhatinê iltîjamê pê bikin û karibin hêviyê milletê Kurd yê hindir û bi taybetî yanî diva rewşên niha de yanî birastî va rewşê xerab dibînin bi vê levhatinê dibe ku arîkarî ji aliyê Ewropa ji aliyê Emerîka. Her çende rêkeftin hîn di destpêkê de ye wekû bingeh. Lê welatiyên Rojavayê Kurdistanê daxwaz dikin ku bê cudahî ji wan re jî yasa û biryar hebin û têkiliya wan li gel nava welat bi çend xalan bêne destnîşankirin. Ka Mihemmed Emîn, Kurdistan 24, Wuppertal, Almanya.